Ezîzêt min xişkêt min. Ez ê ev bikim ewe li ser babetekî avim berî sê sala ye çêbî li Barzan. Babetek berî sê sala çêbî li Barzan jinek tête kuştinê çend kesek têde girtinê ku tometbar in û bi fermana kê û heta dî mayî. Ez ê vê ewî dê xirê biavêjim da ev babete me girê de tib hindek babetê dî ve û ji bîr nekin, ji bîr nekin, ji bîr nekin. Dî mayîka bernameyê jî me dengê Hemê Gûzê hey, me dengê me dengê ne Hemê Gûzê Îdrîs e, me dengê Ewîdiyê hey, ew ê ew ê tirtirî navê wî çi ye Weysî. Me dengê Weysiyê hey, berpirsê ajansa nizam çi tiştî navek mezin dije teror neşê telefona xwe parêzît. Dê dengê wî jî balê tem. Bes em dê yêne ser ev babetê yê gundê Zungire, Zungire. Zungire. Teb'an berî sê sala Gundê Zongire jinek tête kuştinê temenê 60 salî. Çawa tête kuştinê temen? Ev li vêre ez ê bi we babetê hemîşkê bi tefasîl bêjim. Jinek bi tenê dijît li gundê Zongire, gundê Zongire nêzîkî gundê Dûrê ye li devera Barzan. Temenê wê 60 sal e wê jinê bi tenê dijît, qezî bi xwe bi xwe dadiket, şûlê xwe diket, wez'ê wê yê madiyê baş e. Pişt mala wê baregayekê pêşmergeyê lê. Teb'en wa gunda dewrûberê dûrê, ew gundê nêzîkî dûrê hemî baregayê pêşmergeyê ne da Mesûd Barzanî ku ji te wê bê tirs bimvît. Çunku hindî hind tirsît. Hindî hind tirsît bija hemî etkîne nuqta û ew in. Pişt pişt gundê Zungire Baregayek pêşmergeyê lê. Ew nuqtê ba pêşmerga jî ew ê dewrûberê dûrê serperiştiya wê Şêx Umer Dûrî diket. Şêx Umer Dûrî diket berpirsê wan hêzê wa pêşmergaya ew nuqte diheresiye wekî Rebîayê Dûrî. Berpirsê wa ye. Mala vê jinê ya piçeka li derve gundî pişta mala wê nuqteka pêşmerge ya lê ev jine ji başiya xwe ji camêriya xwe car car masî dete ew pêşmerge hêka detê muhîm însaneka baş bûye alîkariya wa diket. Alîkariya wa diket û peywendiyeka baş a gel wa pêşmerge heyî ji ber ku Yanî bo wê jî her baş e, emanet e, pezê wê, tiştê wê û ew ê wê. Muhîm peywendiyek çê dibîtin çunku ew çend sal e li wê. Rojekê ji rojan ev jine berze dibît û li vê jinê digerin nabînin, piştî wê dibînin kuyal termê wê ya havêtiye Li ser rêka Mêrgesûreke û ji Zungure çî tu wêrê dibêjin hindek dûleka li wêrê heyî bera li wêrê ji dikirin ya havêtiya wêrê. Termê wê li wêrê dîtî wî hatiye kuştinê. Wî hatiye kuştinê. Çi dikin? Taban ev şêx Umer Dûrî ye, binqûnkê Sîdadî ye, Sîdad Barzanî, birayê Mesûd Barzanî û şirîkê wî ye penzîxana daye û şirîkê wî ye diziya daye. Ew penzîxana li dûrê ya ser navê Şêx Umerî bes ew bi xwe ya Sîdadî ye. Dêne ser wê jî. Dêne ser wê jî. Şêx Umer bi fermana Sîdad Barzanî digerî digerî çît sê kesêt Gundê du kesê di gundê Zungire û êkê diyê kes êkê diyê xêr gunde yê yê Pêxşaş ye digirîtin. Sê kesa digirîtin ku eve tometbarê serekî ne ku ev jine kuştî û parêt wê birî. Ew kesên girtîn êk navê Seîd, du navê Hekîm, sê navê Ezû ye. Seîd û Hekîm, teban Seîd xelkê gundê Zungirê ye bi xwe çît beraş dikirî. Seîd însanekê gundiyê feqîrê, nezanê, belengaz e. Cemaetê gotî bajarê herê mezin wî dîbît Mêrgesorê û dîtî Diyale. Xwe neçû hevdêrê jî ciyana xwe da. Yanî bi xwe şûl diket û beraş dikerî tu difiroşî tu wekî her feqîrekê devera berzan. Hekîm jî eynen tişt, însanekî gundiye bi xwe û jiyana xwe bi rê ve dibet. Ezo jî sayiq taksî ye. Boçî Seîdî digirin? Ji ber ku ew jin ew wextê hatiye kuştinê, tarmeyê avêtiye wê menteqê ewa Seîd lê beroş dikênît. Rojeke Seîdê re kuj bît. Mudê tarmê wê ji gundî înî tavête nav berê xwe û bere xwe dê. Seîdî digirin. Hekîm boçî girt? Wela hekîm jî saet êkî şevê yê tu wî cihê re çûy ew erdê jin lê hatiye avêtin. Ezo boçî dikujin, digirin, ezo jî digirin dibêjinê ezo sayiq taksî ye. Ew jî wê şevê du sê cara tu wê re hat û çûyî. Ew erdê ewîdî lê, term lê. Muhîm Seîdî û Hekîmî û Ezoyî her sêka digirin. Digirin û vêca Şêx Umer Dûrî bi xwe dikeve serkeftineka mezin, min qatilê di wê jinê girtin û û em serkeftîn û welhasil heta dîbayîkê. Bene parastinê van her sêka bû du heyva. Te'zîb din, eşkence din, diqutin, panka ve dikin, dikene di ava tezî de bi şevê û tîne derve, muberîdê bo hel dikin. Her çi cûrekê te'zîbê ye li va sê mirova dikin. Bi emrê Sîdat Barzanî û ew Umer Dûrî, Şêx Umer Dûrî tê destê xwe jî li Quranê de dibêjin ev sê kes hene. Piştî min teqîq kirî ev e nav kesê dîn in. Viyan her sê kesên belengaz, Seîdî û Hekîmî û Ezwî, du heyva tezîb din ku hewa ev jina kuştî û hewa pore pê dibîn. Teb'an ev tezîba wisa mezin ev van her sê ka tehemul nekir. Her sê ka îtiraf kir. Got babo me bes tezîb din. Erê me ya kuştî, me ya kuştî, me ya kuştî. Ka hewa çawa bê di bi hewa bijîn. Ka sîdadî çawa dibê di bi hewa bijîn. Em dê îtirafê keyîn. Me nekuştiye bes madem hîn dibêjin hewa kuştî me ew kuştî. Me tehemula vê tezîbê û vê eşkenceyê nema. Bes e. Teb'an lêkolîn û tehqîq ne bi eşkenceyê ye. Mesûd Barzanî, parastin, sîdat, lêkolîn û tehqîq zanist e, ilm e. Ilm e tê te xwendin zankoye ilmeke gelekê mezin e. Eger lêkolîn û tehqîq wekî hewa bît bi sonda bît û kabla bît û bitla pişta we rakin. Eve ne tehqîq e, eve ne lêkolîn e, eve cerîme ne, eve tawan in hîn dikin. Tawan in hîn dikin. Muhîm ev her sê kese îtirafê dikin. Xilale du heyva de dibêjin eh hemî tişt emîn. Piştî wê çi qewmî bere xwe de eke Xwedê Xwedê hez kir yanî hindek tiştê tey çê dibin bêyî ku ku tu texmîna hindê bikeyî. Qatilê heqîqî diyar dibin. Çawa diyar dibin? Du kes li Akrê pêşmerge ne lêk dikevin Dane yek û du, êkî ji wan çîte asayîşê, bêjî te ez ê hatîm dê îtirafê kem, min û hevalê min ew jina li gundê Zungure me ya kuştî, me her du ku ya kuştî. Ev ez hatim îtirafê bikem. Ew hevalê xwe sera para lêk dikevin û muşkile çêdibît û çîte asayîşê û îtirafê diket. Çawa kuştiye? Ev her du pêşmerge ke xelkê devera Barzan in, pêşmergê Şêx Umer Dûrî ne, pêşmerge ne li wê nuqtê ewa pişt mala wê jinê ew hatiye kuştinê. Wê jinê diniyasin. Yê çûne îcazê ev her du pêşmerge bere xwedê çawa çêbî. Çine îcazê, çine akirê, mala diwê li akirê. Piştî wê planê xwe yê dana, trimbêlek wadî tên têne gundî, çine mala wê jinê. Ew jin jî bi xêrhatina xwe diket, ji ber ku diniyasî pêşmerge ne li wêrê. Yê çûne wêrê, li wêrê Jin ya te'dalê kirî ya xendiqandî, parê te wê dizîn, zerê te wê dizîn û termê wê jî yek kiriye tirmêla xwe de û yê birî havêtiye wî cihî ew ê ku Seîd bera leştikê dît. Û yê çûn. Şêx Umer Dûrî ew tira hat, ew çine mirov, bi emrê Sîdat Barzanî çî tehqîqekê ji dev xwe dike. Şêx. Û me tu tehqîq û lêkolîn yanî ez tênagem me asayîş nîne, polîs nîne, parastin nîne, tu çawa pisyara vî dike vî dike kî di vê re çûye ve kî li vê re şûr diket, kî li vê re şûr ketê gotiye Seîd bigirin, kî di vê re hatî û çûye şivê dî filan kes bigirin, kî dî çûye filan taksî çû kî herin bigirin. Û tezîb de quta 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 û dîbayekê îtîrafê dikir û dîbayekê de diket ew serînin ev du kes hene. Vica ew ê dî ew ê çûye asayîşê îtîraf kir gotî me hokî dê ev ez hatî û pêşkêşî hikûmetê dikem û asayîşê dikem min û hevalê xwe ev şola kirî ev jina kuştî. Ê wextê qatilê diriz derket Serêt Ebêdî hemiya şor bûn Sîdad û Mîdad û Şêx Şêx Umer Dûrî û eva hemî mane di lepê xwe de dê çi ket oho ev ev sê camêre eva eva du heyve em tezîb deyn û me ye gotî ew in û elmuhîm van her sêka gazî dikin î'tîzarekê jê werdigirin û dibêne em xelet bûyîn me yoş me ve hîn in û hîn nîn û me bi kujê xwe dîtin. Teban wa herdûkê zêbarî dikin. Êkî ji wan Hukm dikin ev hatiye îtiraf kirî yê dî dikujin remî dikin bê mehkeme. Bê ku bene mehkema Hevlêrê, bê ku muhamiyek hebît, bê ku tehqîqeka dirist hebît, yanî şêwazeke qanûnî hebît, tiştek nîne. Her du kat girin, her du îtirafê jî. Ema ew yekî îtirafa kirî û yê jî bit erê û wisa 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 hemiye wî şerh dikin. Ew ê îtiraf kirî sicin dikin, ew ê dî remî dikin. Dikujin. A ev ya qanûn. Qanûna Mesûd Barzanî a ev ya. Ez tê nagem te ev bîna dêt mehkemê hemî gûş negirtî. Hakim û ferraş û mihamî û katib edl û erêsçî û çizanim hemû wisa bi rê ve bibe. Qanûnul Ğabe, yasaya daristana birêve bibe, wekî tu rûke ve birêve bibî. Te bo çi nedane mehkemeyê ev herdûke? Te bo çi yê dî tehzîb dan? Te çi kir bi wan? Ca bera xwe denê. Bera xwe denê ev her sêke re masîrê we çi lê hatiye rûke. Ev sê kes e, Seîd û Hekîm ke xelkê Zûngana ne û Ezû xelkê Pexşaş ê Pexşaş ye. Pexşaş wellahî navê biçeke zehmet e û Ezo, Seîd û Hekîm û Ezo her sê ev e sê sal e besê bireke dixtora û xestexana be. Êkî ji wan gulîska xwe ya ji dest dayî. Her sê yê li ser taqa piştê neşên çi tişta jî bikin, çi şola jî bikin. Ji ber ku du heyvayê hatine tezîb dan. Bi emrê Sîdad Barzanî. Sîdad Barzanî baş gav da min. Bi emrê Sîdad Barzanî. Ev sê kesê hatine tezîbdan du heyva û îtirafa ser xwe kirî mecbûrî bi tezîbê dîmayîkê berdanê gotê me efû kin em xelet bûn. Sê kes heta nûke wekî mirovê tebîî neşên bijîn. Yanî yanî şev nebû bitil pişta wan re red kirin. Şev nebû ber û pişt nehelawîsin. Şev nebû nequtin. Eve ne tawan, eve cerîme ne cerîme. Eve cerîmet mezin in. Cerîme ne dijî mirovatiyê têne kirinê. Eve qatilet eslî jî dîtin. Dê wî ji remî key. Dê wî ji remî key. Wa mehkeme nînin. Ka wezîrê edlê? Ka mehkeme? Ka rêxrawet mafê mirova? Ev sêya jî nûket seqet li mala te da. Ev sehbete min bo çi kir? Ev babete ji me ye ez zanim. Min gelek babetê dijî teyne neşêm em wexta bêjim. Min ev bo çi kir? Dabêj me sîdadî. Dabêj me sîdadî evê jî bike nuqtek û here skalayeka dî tomar ket ser min. Evê jî bike nuqtek û here skalayeka dî ser min tomar ke.